Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê, karwanê alîkariya ya Heyva Sor a Kurd piştî çend hewldanan xwe karîbû xwe bigihîne Kobaniyê. Di derbarê vî kerwanê han rewşa tenduristî li Kobaniyê agahiyên zêdetir em ê ji Heyva Sor a Kurd nas bikin. Niha bi riya telîfonê Doktora Hediye Abdullah Hevseroka Heyva Sor a Kurd bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe. Dem baş Doktora. Dem baş, roj baş ji we re ji hemû kesê dengê me dike. Gelek spas ji bo tevlîbûna te Doktora Hediye ta ku em behsa vê kerwanê we bikin her wiha jî rewşa Kobaniyê ji aliyê tenduristî destpêkê em nas bikin ev kerwan kengî giha Kobaniyê û ji çi pêk tê ji alîkariyên gerek ji bo xelkên me li wir kerem bikin. Niha ji roja yekem ve em dikarin bêjin ji dorpêçê hewldan hebûn ku ev bêjin derfet virê li pêşiya Heyva Sora Kurd de karîbê bigihêje Kobanê. Piştî hefteyekî ji dorpêçê çêbû ji ber di rewşeke gelek serma û seqem de bû. Me gelek hewldanê xwe ji hemû aliya ve tu dikarî bêjî cîhetek nema û me berê xwe nedaye de da ku erêkirinekê bidin Heyva Sor ji ber hem li Heyva Sor li wê derê nuqta xwe yê tenduristî heye, xizmetê xwe yê tenduristî heye. Endamê me û hem Heyva Sor a Kurd di giştî Rojava de em bêjin terxîsa xwe heye û ji 2012 ve em kar û xebata xwe di giştî em bêjin herêma de didin meşandin. Mixabin bersiv nedihat yanî bi Sora Navnetewî re UN re yanî çi em bêjin rêxistineke tenduristî bê navnetewî ku erkê wa ye di va rewşê em bêjin şerek di welatekî de çêbibe rêke mirovahî her û her hebê newê girtin li ber sivîla li ber zaroka li ber kala li ber ciwanan. Mixabin bersiv nedihat. Piştî demeke baş dirêj jî bêjin UN hinek alîkarî gihiştan di nava Kobanê lê mixabin alîkarîke gelek biçûk e miqabilî em bêjin hemwelatiyê Kobanê û koçberê ku ji wa derdora Kobanê jî lê zêde bûn. Em bêjin ofîsa karûbarê rêxistina ê girêdayî xweseriyê her û her em têkiliyê de bi wan re bûn. Di dawiyê de yanî Em gelek kêfxweş bûn ku erê kirin. Telefon ji Hêva Sor re hat ku hûn dikarin alîkariya xwe bigihêjin. Em ez bawer im em sê heyvê çûn. Em şeşê heyvê vegerihan. Em çar rojan man. Alîkarî jî me deh seyarê mezin biribûn. Mixabin yek dirê de xirab bû vegeriha, derfet nebû em li hêviyê bimînin. Ew neh seyarê dî jî ya herî giring ji bo me yek jê şîr û hifadê zaroka bûn, ya diduwa derman bûn, yê dî jî cilê zivistanî, cil û berkê zivistanî bûn. Her wiha em bêjin ev kîtê xwarinê ê giştî tişt tê de em bêjin birinc bê, savar bê, selê xwarinê nêzî 3000 selle bûn. Ev bûn alîkariyên ku me bi xwe re bir. Baş e, ew alîkarî li ku derê hat belavkirin, çawa hat belavkirin? Rastî destpêkê alîkarî me xwest, yanî em bi deh seyara çûn, me xwest em 15 seyara bibin, me yanî hazirî xwe 15 seyara kiribû, lê mixabin em bêjin weqt têra me nekin, tensîqa ku hatiye kirin, yanî xeber êvarî dereng gelek dana me, got sibe sibehê hazir kin hûn du sibe bi rê dikevin. Roja dî sibehê zû 8:30 xeberê dana me Mekteb Şiûn Munezemat û diva bê 11 hûn derkevin ji Hesekê. Hê me seyare nedagirtibûn. Ketine lez û bezê de me ji sê de bûa me em bêjin ev kemyon û ew dadgirtin hemû endamê Heyva Sor ketine nav kar de. Yanî di demeke reqemeke qiyasî de jî me deh seyare hazir kirin. Me dixwest bêhtir bê rastî lê Yanî tensîqa ku çêbû çekî em bêjin ne bi destê me bû ne bi yê wan jî bû yanî em muwafeqat in ê ji bo terfîqa emnî û ew jî. Belê. Welhasil em bêjin piştî em gihiştin nava Kobanê em me bi desta kar û barê civakî re me tensîq kir. Gelek gund derdora Kobanê dema ku em bêjin ev tirsa han milê ewlekariyê de çêbû hemû jî kişihan hatin bajarê Kobanê bi xwe. Yanî gundewarê Kobanê gelê wê hatin nava bajarê Kobanê de. Ez bawerim yanî gelek ereb jî ketibûna gundê wa de malê wa talan bûbûn. Ev gundewarê wa yanî ev bêjin gundê ereb yê nêzîkê wa em nizanim hemwelatî ne kî ne bi dot em nizanin lê tenê me jî bi çavê xwe dît ku malê wa hatine talankirin, hatine dizîkirin, derî şibakê wa hatine şikandin yanî gelek ziyan piştî ku hejmarek ji wa gundiya vegirihan gelek ziyan di gundê wa de bûbûn. Me li wa me bi wa dest pê kir yanî nihakê nav wa gundan de tê belavkirin. Heta di roja li wê derê jî bûn em bi xwe jî bi we re dê roja em girihan me li gunda belav kir me got bist gund ev gundê ku hatine talankir bi dawî bibin alîkariya di nav distê me de bimîne em ê li merakiz îwaiyê di nava Kobanê de belav bikin. Tîmê me jî nihakê rojana yanî Belavkirin hê bûare berdewam ji ber herî kêm 40 endamê me yê Heyva Sora Kurd li bajarê Kobanê dimînin. Baş e. Te ew her du tensîqê bi hevdû re belavkirinê dikin. Niha Doktora Hediya dorpêçeke nêzî 40 rojî berdewam kir. Çawa bandorê li rewşa tenduristiyê li Kobaniyê kir? Kî bêhtir ji nexweşan encamên yan zirar bêtir bêhtir dîtin? Na rastî di her û her wexta em bêjin dorpêçek li bajarekî li welatekî çi dibe beşê ku herî zererê dibîne milê tenduristiyê yanî em bêjin mînak însan dikarê her rojê xwarinê nexwe yanî yan heger ez nanekî bixwim ez dikarim bixim ribek nan heger kêmayiya nan hebe ez dikarim cilan vekirim ez dikarim xwarina xwe kêm kim em dikarin bê kehrebe di reşê de di tariyê de bê şebeke bê telefon bimînim lê wexta mesen mirovek nexweş bikeve. Cara nexweşînê gelek biçûçk in. Em bêjin bila grîpek bê, heger îltîhab çêbibe, zatrîa çêbibe, tedawî, derman ew peyda nebin, xizmeteke tenduristî nebê di nexweşxanekê de xizmetekê ji wê biçûk be yan Belê. Wî jiyana wî dikeve xeteriyê de yanî ji ber weke ku hemû ragihandinê jî bihîst. Pênc zaroka jiyana xwe ji dest da, ji sermayê, ji seqemê. Yanî belkî bi grîpekê, belkî îltîhabliyek bi wan çêbûbû, belkî tenê yanî laşê wa, xwezayiya laşê wa ew cemeda ha seqema ha tehmûl nekiribe. Belkî nexweş bûn, derman ji wan diva ba. Mijarê Belkî nexweş bûn, belkî nexweş bûn. Belê yanî heta em bêjin ser asta nuqteyê me yê tenduristiyê nuqta me yê teware ye ku îsafê xwe 24 saet hebûn. Mixabin ji ber şebeke li ser qutbûyê bû. Yanî em bêjin mînak ew her pênc zarokê ku jiyana xwe ji dest dan heger şebeke heba me Kobanê bi ambulansê me lê xisbe îhtîmaleke ew gihiştiban mane tiştekî belkî malbat bê seyare bûn koçber bûn hinek ji wan. Lê mixabin şebeke jî nebû li wê derê yê temametî şebeke qutbûyê bû. Derdor em bêjin mînak em bêjin di di vê nahiya hat em bêjin di kornîş de nuqta me weke li Qamişlo em bêjin di kornîş de nayê me nuqta me li wir li Helincê ye bêje mesela hemwelatiyê Helincê nas dikin nuqta me ji wan îsafek lazim be xwe digihênin. Belê lê. Yanî ambulansê lê şebeke nebû. Baş e. Niha tevî ku xalek we li wir heye Doktora Hediya wê em bêjin astek ji dermanan hebe, teqnek ji dermanan hebe lê dema ku dorpêç berdewam bike zêdî mehekê wê derman jî kêm bibin. Wê alîkariyên peyda jî wê kêm bibin. Niha di vê heyama han de kîjan derman bêhtir kêm bibûn? Tadil kîjan nexweşan hatin? Yên ji nexweşên em bêjin yên zehmet henin wek sikerî, wek nexweşên seretanê, kesên hebin di belkî emelî ji wan hebûn, zarokên ku rezazê ji wan lazim bûn. Yanî gelek cure henin divê dermanê wan timî peyda bin. Niha weke min gotî çi nexweşîke sivik be yan giran be heger yanî bila gelek yanî niha em bêjin xeteriya grîpekê ser zarokekê bi qasî xeteriya kanserê ye. Wexta rewşa wî tenduristî xirab bibe û xizmeteke tenduristî jê newê qedimandin ser asta nuqta me yê tewar ya li Kobanê û her du klînîkê me gerok Derman gelek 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 destê wa de kêm bû. Mixabin deh rojê dawî wexta di nav Kobanê de û derdorayê de jî klînîkê me gerok digeran tenê doktor em bêjin ew teşxîs dikirin. Yanî ji ber derman serê 120 di nav destê wa de mabû yê ku herî rewşa wa giran derman jî didan ji bo ji derman qut nebin. Yanî gelek baş bû ev çûna me wê derê. Yanî me serek derman gihande wê derê. Herî kêm heta 20 roja heta heyvekê ji bo ambulansê me û hem her du klînîkê gerokê got nava koçbera de, nava hemwelatiya de, gunda de, gunda yanî gundewarê Kobanê û nava Kobanê de jî digirin wê bigerê çi nexweş pêwîstiyayê derman hebe jî wê hebe peyda bibe ku bidina wan. Lê bi rastî gel yanî ême bêjin tiştê sereke, tiştê îsafî, nexweşekî meselin rewşa wî nexweşxanek jêr bibe yanî heta di klînîkê gerok de sîrom her tişt oksîjen em ji wan re pêşkêş dikin. Lê gelek cûreyê nexweşiya hene weke hate gotî derman ji wan re peyda nabe di nava Kobanê de. Heger yê şiştina gurçika bin, heger yê kanserê bin û çûn û hatin jî ji wan re qedexe ye. Yanî jiyana va li ber metirsîke gelek mezin e. Gelek zarok hene em bêjin dermanê wan belkî yê hirmonî bin, yê nimû bin. Yanî gelek gelek nexweşî hene. Di seydaliya de rastî hin derman peyda dibin. Rast e heqê xwe jî gelek biha didan. Belkî mesela bêjin xwediyê wê wê dermanxanê debûwa ku xwe hebe. Yanî derman nizanim bi rengekî piçekî peyda bê bes ne hemû cûreyê nexweşiya. Yanî gelek nexweşî li wê derê hene û û Belê. Dor dibe ser jiyana wan. Niha xala klînkên gerok jî min ê bipirsiya. Doktora ev klînkên we ji kengî hatibûn aktîvkirin li nava bajarê Kobaniyê çi cureyên xizmetan pêşkêş dike? Niha weke me gotî nuqta me yê tenduristî û ambulansa wê jî Yanî her û her ji 2012 ve li bajarê Kobanê di xidmetê de ye û klînîkê gerok jî em bêjin ambulans jî eynî em karî erkî dirakê. Yanî nexweşek meselan çi jê re pêwîst dibe jê re yekser pêşkêş dikin. Mêzên rewşa wî baş bû yanî gorî rewşê teqyîm dikin ya ema ew alîkariya ku ambulansê dayê wa bes e yanî yan jî alîkariyê jî didin heger sîromek bê, oksîjenek bê, dermanek bê û heger bibînin pêwîstî bi nexweşxanê heye yan cihekî tenduristî wa digihênin jî. Klînîkê me girok ew bi berî niha jî yek li Kobanê yek li bajarê Reqayê bû. Piştî ev rewşa milê emnî ew yanî endamê me ew jî xwe kişandin bajarê Kobanê û klînîkê xwe girok jî ji roja yekem ve ku klînîk giha wê derê roja di dua kete kar de kete xizmeta gelê me yê Kobanê de ji ber yekser xwe wê re dorpêç jî çêbû. Dermanê ku mabûn di nava îyadê de hemû jî hatin bikaranîn. Yê ku li ji nuqtameyê tenduristî hemû hatin bikaranîn. Hejmareke gelek kêm derman mabû nav Sîwadê ji ber hemû jî yanî pêdana gelê me yê ku li Kobanê dimênê. Nihakê jî yanî gelek kêfxweş in ku xizmeta wan ha baştir bûye, xurtir bûye. Dermanê ku ji her sê em bêjin ambulans û her du klînîka re pêwîst e niha ke di nav bîstê de heye herî kêm heta 20 roja wê têra we bikê û ev klînîk jî li merakiz îwa digerin. Yanî piştî ku her kes ê gunda vegerihabûn piraniyê xwe vegerihabûn gundê xwe dîse jî Merkez Îwa de yê ku li bajarê Kobanê dimînin. Hezar malbat yanî tê bêjin herî kêm şeş heta 7000 kes di wa Merkez Îwa de ne. Rojane ser wa jî digerin. Yanî em bêjin cewla wa bi timametî bû klînîkek her wer ser va Merkez Îwa digerî yê dî gunda digerî û hem nava Kobanê bi xwe jî tê îstihdafkirin. Belê. Niha diktora tevî hewldanên we, alîkariyên we, Em bêjin karwanên alîkariya yên ku ji aliyê UN û aliyên din jî hatin em dixwazin vê nas bikin ev alîkariyên gihan wê dekê ta niha karîbû çiqasî ji peywîstî ji ihtiyacata em bêjin bixetîne. Niha bêtir hîn zehmetî di kîjan alî de heyî ji aliyê dermana? Niha zehmetî weke me gotî hin cûrenin hene yanî ji ber ne di Nav xizmetê me tenduristî de ne yên bêjin mîna. Belê. Ya kanserê û telasîmyayê di giştî Rojavayê de heye ya ku bê heq nexweşa dibînê. Lê li Kobanê tiştekî vî rengî nefe doktorê me em bêjin ew rama nîne. Em derman peyda bikin jî em tiştekî feyde nakin li wê derê. Yanî divabê hemû cûreyê dermana. Yanî yek kes bê em bêjin bê xizmeta tenduristî nemênê çi Nexweşek bikeve nexweşiyayê çi bê derman jê re peyda bibe. Wekî dî jî alîkariyê ku pêwîst bi rastî jî hê jî kêm mayî û alî ji ber dorpêç berdewam e. Çiqasî em bêjin niha kê her di navî. Yanî heftîkê de yan deh roja carekê tenê bi tensîq rê dibe meselan hin tişt derbas dibin lê têra hemwelatiyê wê derê nake. Yanî em dibînin zehmetiyê ku li hemû bajara hatin kişandin piştî ku gelê me, ehlê me yê ku ji hemû aliya berê xwe dana herêma Cizîrê mînak em bêjin dextekê ser bajar çêdike. Vê mixabin li Kobanê em bêjin çiqa hereketa kar jî hebe karê gelek insana hatiye sekinandin yê ku hemwelatiyê Kobanê bi xwe. Yanî ev rewşa koçbûnê jî ya li wê derê rewş hê xirabtir û girantir kiriye. Yanî niha bêjin li Qamişlo mînak tev ev qa rêxistin munezematê ê mirovî jî hene û di kar û xizmetê de ne wilqas bi qasî wê jî gelê mesela Qamişlo bê, ê Dêrikê bê, Amûdê jî bê xwedî li wa koçbera derdikeve. Em dibînin rojana wexta ku em diçine belavkirina alîkariya weke Heyva Sor a Kurd, rojane em dibînin gelê me yê Qamişlo yan yê hemû bajarê dî jî xwarina germ bê, wa rojê yekem sfinc, betanî yanî xelkê malê xwe Hemû vala kirin û anîn ji ware alîkarî kirin. Wê cem mixabin em bêjin hemwelatiyê Kobanê jî di vê rewşa giran û dorpêçê de ne û hem rewşa koçberbûnê jî çêbû bi timametî rewş ya mirovahî li wê derê bi rastî hê jî giran e û pêwîstî gelek heye. Ji ber rêxistinê mirovahî li wê derê tu dikarî bêjî tiştek hê nehatiye pêşkêşkirin ji ware. Hewldanê me gelek hene yanî yanî em bêjin kêm zêde belkî lo yanî soznê bi devkî jî ji me re hatin yanî em ê Karibin careke dî jî xwe bigihêjênin bajarê Kobanê. Em bi hêvî ne ku yanî dorpêç bi timametî bişikê ji ber çareserkirina herî mezin û dorpêç ser Kobanê rabê. Ne tenê ku erê bibe ser derbaskirina alîkariya dorpêç rabê her kes her welatî her kesek vegerê jiyana xwe yî normal. Ji ber yanî ti em bêjin ti wata yan ti sûcê kesê li wê derê nîne û ti wata wê ne milê ewlekarî ne di milekî de nîne ku ev dorpêça ha ser wî bajarî bimêne. Belê. Baş e doktora niha xalek gerek e ez wê jî bipirsim. Çiqasî giring bû ew alîkariyên ku ji aliyê Başûr hatin di aliyê dermanan de çi ji bo herêma Cizîrê çi ji bo aliyê Kobaniyê jî? Rastî em dibêjin û em her û her jî dibêjin alîkariya gelê me yê Başûr yanî dîsa ya yekem ji me re ji bo her hem hemwelatîkî Rojava moralê me bilind kirin. Dilê me yê ku şikestî ser ciwanê me, ser xortê me, ser rewşa ku em tê re derbas bûn, rewşa ku gelek giran bû, belkî rewşa herî giran bû ji destpêka em bêjin Salê û va her çar sê salê dawî de rewşa herî giran bû. Bi rastî dîs hês em moralê me xurt bin, em ser nigê xwe xurttir bisekinin. Distê wa sax bê yanî yek bi yek ez dihorim belkî yek kurdek di malekê de nemabê li başûr ku alîkarî nedabê ji ber her bajarekî kampanya hebûn. Lê çi bajar û bajarok û heta gundewara Em bêjin kampanya çêkirin û alîkarî şiyandin distê wa, çavê wa, serê wa yek bi yek sax bê. Her wiha em bêjin kurdê me yê cîhanê sax bi rastî gelek alîkar bûn. Her kes diştexilî û em çi rengî alîkar bin. Dermanê ku baş derman bi rastî gihan distê me ji heyva sora yanî gihan distê heyva sora kurd hinek Em bêjin qenata heşt da, hinek em bêjin xêrxwazî Berzanî dan, hinek kampanya nehrî bû. Yanî wilo piç piç dihatin bes bi rastî yanî hemû dermanê giştî bûn. Yanî dermanê newî di nav wa de nebûn. Piranî sîrom bûn, siring bûn. Yanî ev dermanê mesela mînak em bêjin yê şekir yan yê dixtê yan yê seretanê yan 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 ev cûreyê hat nav de nebûn. Ew jî mesela em bêjin yekî dermanxanekê ye. Yanî nizanê wê pêwîstî çi hebe, tiştê giştî dişiyandin. Ew jî 45 not 45 ton derman me da dest desta tenduristî ji bo li her Belê. Nav bikî ji berê me cihê me yê xizmetê ewarte tenê ne. Dermanê ku me bire Kobanê bi xwe re bi rastî me dermanê newî bi xwe re birin. Yanî em bêjin vêtamînatê zaroka ji ber kesekî yanî bi giştî bi timametî heger xwarina wan saxlem bê ji xwarina kêm tenê mabê ew zarokê nexweş bikevin. Çi pêwîstiyê ê sereke hene hemû me kirîn li vê derê li Qamişlo. Ev alîkariya ha jî ji Heyva Sor a Kurdistanê giha distê Heyva Sor a Kurd. Gelek spas ji bo wa jî rastî ji ber ji destpêka rewşê û di her rewşeke giran de jî her û her hebûn. kêleka Heyva Sor a Kurd û alîkarî dibûn ji bo em jî karibin alîkariya xwe berfirehtir bikin. Fe rola va alîkariyê ha bi rastî gelek mezin bû û barekî gelek gelek mezin raştiyê de. Belê. Baş e doktora di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Na ez dibêjim timametî her pirs hate ser ziman. Di dawiyê de weke min gotiye em hêvî ne di demeke herî nêz de ev dorpêça hat ser Kobanê re bê. Di demeke herî nêz de berî cejnê jî bê, berî Newrozê jî bê hemû Gelê me yê Efrînê ê Serêkaniyê karîbin ku bi kêfxweşî û rehetî vegerin ser mala xwe û axa xwe û ber darê xwe yê zeytûnê. Em bi hêvî ne her wiha di demê werê de, di rewşê werê de, di bûyerê werê de em tevlî we bibin bûyer FM re em bi mijarê xweş, mijarê kêfxweşiyê yê ku şahiyê dixê dil de ne êşê dixê dil de em dengê hev bikin. Gelek spas Doktora Hediye Ebdullah, Hevseroka Heyva Sor a Kurd di biriya telîfonê te bi me re bû gelek spas ji bo we û karê we.